çîrok tu cem piçûk bû, emrê 11 sal û 5 heyvin û hate çêkirin ev tiştê Pêr Husên got kurekî hosa we birî û televîzyona ve derkeftin axivnê keçikê gotî tişte nîne. Keça min emrê 11 sal û 5 heyve, 18 7 2001 ye. Yani ev tiştê keçikê gotî ne ve e'lama wan bi xwe çêkirî, keçik tê gehandî, keçik piçîke yani zext wê lê kirî. Keçik war bi pê wan da çi bêjinê dê ew keçik ho bêje. Ev tişta ez bavê me ev tişte nîne. Ew em ça dikarin duristiya emrê wê bizanin ku tu wê dîdarê de cê bi xwe jî bi rastî digot belkî jiyê min pitir e. Ew raporte jî hosa diyar bû ku tiştek hebûye ji aliyê civakî ve ku ew keç bi xurtî hat dan şûn bo kurekî komelgeha me hatê. Ev çîrok çend rast e? Na bira tişte nîne, ez bavê me. Yani emrê 11 sal yani heke xwe yekî hat bayê şik yani rêya wê, miletê wê, gundiyê min, pismanê min hat bayê yani guneh ew keçe bide dane şû emrê 11 sal e. Ev tiştek çê nebûye, bes ev wan zext wa lê kirî ho bêje. Yani keça min û keça te êk bê te emrê 11 sal nedane şûyê. Min Rabbil Alemin guneh. Ev tişte nîne. Sava çendê bû dikarî behsê bikî? Heta sava sê wa çûyî. Sava sê û tî dayî wa çûyî. Wa gotiya wana seta sava pêncê wa çûyî. Ne boriyo min ê teyne venê min û ay beyan wîlada wê min ay hewiyayê min ay min ay surat qeyda wê min nüfusê wê tîne roja min dexil kirî nüfusê min keça xwe bi xwe dexil kirî. Min ne dexil kiriye bo yekî dexil kiriye û navê derewê bike. Ev nüfuseke û hikûmeteke û nüfusa me kuşa û ev surat qeyda wê beyan wîlada wê û ev hewiya wê û mewalêta wê 18 7 2001. Qerar ket bi te 11 sal û 5 بس ئەو کەچکە واتڵە پێواندا زەخت وێ سەرە چی بێژنێ دێ بێژنێ وەسە. ئەس شکیاتێ لویت کەمێ ئەف ئەعلامە مەڤەکری و گوتێ کەچکێ دی تشتی بێژە دەرەو. ڕاستە کەچکان بچووکە چی بێژنێ دێ بێژنێ برا. چی بێژنێ دێیتە سەر تەلەڤیزیۆنێ. یعنی سبەی بێژنێ ناشاکە تشتێکی دی خراپترش بێ ئاخرێ بکەن. بەس ئەف تشتە چێ نابێ. تشتە قانونە کوای قانون ژێ باوەر بکەن. قانون ژێ بگرن. يعني اف ورقة من ناين شو نفوسها ناين ومش مش حكومتها ناين اف حمو زانن يعني مو يتهين افتشنا يعني شهادة كان اخذنا عليه دلوه. خالش علی قانونی به حتی بگه پیتا چی فدبرا ما مشي من شكيات اخوها كري المركز شرطة والقاضي والتلكيفي والتلكيفي من زبرنا شيخانو ما دعوة اخو سجل كري وهر مروبكي يزدي بتي مسلمان بت دي شوري برابط السوق اسيوي تكمو هز قالك جاي ممنون مدرت يعني زوترين وقت كي جانا بزغرت ما علاقة شو ديانة تانية أم برايتك نيز دي مسلمان برايتك بس مدرت زوترين وقت كاتشامل زغرت خشكو برايك مرتاح بين أس مرتاح بين أس قامت من دو جوامع سري خور كم كلم صفيك دون مدرسة سوي كان شر نبيش ندوي بخش كاتا شوي هو كري يعني مدرت بزبر تبا وام هر برايتي كنو هر ايكي فيش ولي رابط اسوق اسيا كم شي كسيكي خال عندك روشنامەبان وەک نویسکاری مەکونان سەربێ چیرۆکت نویسن توێ باوەری دەنە کو پشت بزبرژی ڕەنگە جڤاکێ زیان ڕێ نەدەتن کو کوجارێکی بزبرت تو ئەوێ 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 خنێ چاوە بەرسڤ دەی تو بەر هەوی کو جارێک دن کیژەتە بزبرت و بکەتە ناو خوشک و برای خۆدە و ساغ بتن چوو لێ نەدەکرن. استحديتم از بابيما استحديتم بيت كشام زبرت وبيت انا خشكو براي كتوي كشكو كوروني وبخوت و واستحديتم شي ترى بفيت كس نبشت كشكي دومين نافشافتا بس اسكم زبرت خشكو براي كتوي جبير كان ما خشكو براي كتوي بيجن كاكو كان خشكاما بوچينا زبريا وكينوي كفته دستي اكيدا وقارتا مروي زختي مروي كات چی بێژێت دێ ئەو بێژێت کەچ دێ بێژێت یعنی ئەس بشمەت ئەڤ دەرەو وانە بۆ تێکەچکی وە بێژێت یعنی کەچێک وات لە پێواندا چی بێژنی دەوە بێژێت ما کە کەچا مزانی بە مسلمانەتی چی وزدیاتی چه باوریاتش خۆ دەبێتەوە نەچوو کەچام یەبلەش بوو بەس ئاقلێ بچووکە عقلێ بچووکە بوو مالێ داخلێ یعنی من خۆ دیت بە ئاسادبا مشکۆلانێ منی بە دەف سیارە سەکینی دەف خودانێ تەماطا چێت بم تووشێک ژێ نەبربانە بشمە کەچێ ڕمالێ بەس ئەگەر کەچا من عمرێ 18 ساڵ بە و 20 ساڵ بە. Û ê kalbayê min nedabayê, hingî dê min şi keça xwe birbanê. Yanî tu baweriya te ji Xwedê bêt heta îro roj û li zemanê te tewar bûyî. Heta îro roj vê telefonê bi mala min danîne. Ne kija min û ne kurê min û ne eyala min di vê danîne. Yanî ez çima ji derveyî gundî ez şol dikim, ez telefona mala babê xwe dikim, ew telefonê dibine nav piçikê min ez gel taxivim. Yanî yekê dibêje tu rêka telefonan şik, bi tir vê telefonê min î. Dixwazim her mirovekî min got ez dê dubare kim, her mirovekî pê ve rabit, ez dibêjim zûtirîn wext ev keçika bi zivirit da em ji bîr dikeyn. Bawika keça min heke emrê wê 18 û 20 sal ba û çûye ser vê rêkê, baweriya te ji Xwedê bêt ez dawê teleb nakim û nabêjim min ciwamêrekî jî. Ew mirova dayik û bavê xwe nevêt û xwişk û birayekê xwe nevêt û dînê xwe nevêt pîrozî bê bi wan. Dîtina min yanî Kurdistan hemû eciz e bo vê keçikê. Emrê piçûk e yanî ne bes her miletê me êzidî ye ez dibêjim her her misilmanekî ye bit yanî Kurdistan hemû yê eciz e bo bo vî tiştî. Xwedê ve xwişk û birayê te li def min tirmûştî ne yanî ew xwişk û birayê vê hez dikin xwişka em jor te malê û li gel wan û wekî berê bidin û bistînin û sohbetê bikin û bixwin û vexwin û xwişka em zivir dibin. Dam û dezgehên mîrî û hizbî li deverê di wê bawerê de ne ku dê yasa serwer bit û karên wisa nabine egerê têkdana pêkvejiyana birane pêkhatên Kurdistanê bi giştî û yên deverê bi taybetî. Helwîstê me heqet em pê dinerehetîn wekî leq. Em pê dinerehetîn çimku menteqa me cenûbê ew dizanîtin pêkvejiyan gelekî xurt e li wêrê. Bi sada sala ev xelket gelek da. Hemî bîrê welîd ê ku dû yê di nav de, xweşî û nexweşiyê ê ku dû beşdariyê tê de dikin. Ne êzdî bi tenê jî pê nerehet in. Ez ê pê bawerê de xelkê menteqê hemî, yanî heta bisilman jî di nerehet in birina evê kiçikê bo hindê çunku emrê wê gelekî piçîk e. Ji ber hindê muhewelatê me berdewam in û em piştevaniya cihetê yasayî dikeyn. Û şikayet hatiye kirin, dawa hatiye kirin, resmî hatiye kirin bi wendê ku muhawele bihête kirin, ev kêşe bi rêka qanûnê bihête çareserkirin. Nahiya qanûnî ve ev keçe emrê wê malê 2001 e bi tesewir im yan 2002 emrê wê 12 sal e. Nahiya yasayî ve ev e bite revandin و ew kesê ev kiryare kirî berpirs e beramber yasayê. و heker bi xutwekê rabit ku marke jî eve nebe markirina wê jî ne ya şer'î ye û ne ya dirist e ji ber ku 15 sal temam nekiriye û heker 15 sal jî temam kiribe divê bi rexbeta welî emrê wê bit و taban ev kiryarê hemî nehatiye kirin ew kesê mara vana mara birîna wa jî radibit taban ew nehya yasayê ve jî gunehbar e و di hête rewanekirin bo dadgehê. Ev e ev kese bi hîç şêwekê ne şêr qurtar bir yasayê. Ji ber ku çi gava xwe teslîm jî ke dê ête arastekirin bo dadgehê çi keve bite cerîmet îxwa qasir ev ev kiçe durist e mumkin e gelek cara me gulê bûyî bi rexbeta xwe ya çû yan bi îrada xwe ya çûyî belê însanê qasir rexbeta wî an îrada wî ne ya kamil e heta însan nebite 18 sal îrada wî kamil nîne ji ber hindê heç kiryarek derheqê bite encamdan bite tawanek. و ev yasayê bendê 421 muamelet gel tête kirin و cinayet e و cerîma xetfê ye çi gava hate desteserkirin icraat qanûnî têne encamdan. Ke rêveberiya me emir qebza evî kesî ew ê kiryare kirî we zayden ew tawan lê kirî ji ew ê hatiye revandin me yê temîm kirî ser hemî xalit me yê sinorî ser xalit ser firoka xanêt Herêma Kurdistanê de و ser hemî bingehên polîsa de taswîrêt we و zayden ya daşta girtinê ku ji layê rêzdar dadwerê vekolîna şêxan derketî و çi gava dest hêzên me yên polîsa kirin dêne radestkirin bo dadgeha şêxan و icraat yasayê derheqê nekirin. Ke neshetek bi min bû ew kesî ev kiryare kirî ev rûbiryan sibayê vêt xwe teslîmî qanûnê biket و pêrabûnet yasayî bêne wergirtin. Ez bînim Kurdistana me paqija, ez bînim ez hizbê me Elmanî, reis eşaîr, camêr, wê nav bisilmana de heyn, ev vî tiştê qebûl nakin. Ev yê van tişta qebûl kir gelek kêm in û me pê xweş e qanûnî bidin, me pê xweş e qanûn ser me hemû gata biqid wek yek. Ser êzdiya, bisilmana, fela hemû miletê êd Kurdistanê de bi heqî bête kirin.